Tirk av ser me qut kiriye û YPK û YPC av ji me re aniye û ji me re alîkarî kiriye û musaeda avê me re kiriye û elhamdulillah heya wela heya em nakevin wela ti car em nakevin. Heya YPC û YPK hebe ti car em nakevin. Musaeda wan hebe ti carî em nakevin. Erdogan zilamekî çete ye, serokê çeta ye, welatê me dagir kiriye. Teyarê wî museyer ew ê got çi navî li wan dikin rojê hevalê me şehîd dixin. Selê avê bajarê Hesekê bi rastî xistiye tîbûnekê heta ne teyr û ne tiyûr û ne îş di hundirê vî welatî de nemaye. Lê em di berxwedanê de ne, ava wî jî biqetînî jî em karin wek Cebha Polîsario Sahrayê Mexrib heta 40 salî em şer bikin bê av. Lê em dibêjin heta dawî em ê berxwedanê bikin. Çi av bê neyê lê ana gelek silav û rêzê me ji van hevalan hene, hevalê YPK'ê ne, YPC'ê ne, ketine herekê, bi rastî nahirin milet bê av bimînin. Ema van û dibînin hemi sarî cê wan, tengelê îşê wan di herekê de ne.